Wê tu bi xêrê hatî mamoste, sirçavê mamoste. Çima çi bera te ye mamoste xêr înşallah. Çima tu bê mehdê? Kuro malmîrato, wela bi Xwedê em ti carî ke nagihîne gelê cîhanê. Çima mamoste xêrê ji bo çi divê gotinê dibêjî? Kuro malmîrato, ku ew tajiya ku tu bi kotekê şêrî vê çîrê weş te re çi nêçîrê bikê, he? Çi nêçîr mêçîr? Ana mamoste te me jê me serî binî hev kir çi heye bêj? Erê vêga hûn maaşekê didine min? Na. Hûn cilê min ji min re dikirin? Na. Hûn zarokên xwe dî dikin? Na. Ê nexwe çi ye hûn çi dawê li min dikin heyra? Erê qurban bêje bê çi heye te ez tevî hev kirim. Çi bûye heta ku tu va gotina dibêje? Kuro ev îro deh roj ez hatime vî gundî ku ez perwerda zimanê kurdî bidime vî gundî tew ti kes nayê. Yê ku tê jî yek tê deh nayê, deh tên sed nayê. Oo mamoste va gotina ser gundiyê me nebêj. Tu şaş î. Ana tu dixwazî herim gundiya tev deşter bînim? Wey xwezî! Kuro ma ji Amerîkê weke te heye ku tu herê qencîkê wilo bi me bikê. Hês dirim tînim çawa nayê ya? Dibê nayên zimanê xwe çima nayên zimanê xwe? Kuro ka hûn kin in gundîno ka yek ji wan malê nemîne ha? Yek nemîne tev de me herin herin ji bo fêrî zimanê xwe bibin. Mamoste gel! Me soz dayî mamoste. Divê em herin. Alo. Ya benim hadirle. Ya çok özel valla seni seviyorum Amina. E ya ne kadar ya beytar bahçeler çaydır, maydır, haydır. Kuro. Ya e, çok güzel ya. Kuro bave te ya. Me soz dayî mamoste ji wan herin fêrî zimanê xwe bibin. Heydi em herin. Heydi heydi. Heyra mas qurbana te ma. Ma te soz daye mamosta ew soz ji te re pîroz bê. Na na. Bahdê min ez xwe dayê ma zimanê kurdî û na zimanê kurdî min lazim e. Eybi şerm tê. Ka meşin ka meşin kes nemîne. Çê nabe. Qurbana te ma. Bu Xwedê ziman ji min re lazim e lo. Ez Na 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 werin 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 werin. Hacet na. Divê tev dibin ya mamosta te digonan qurbana çavê te bim. Walla tu şaş bû ava gundî giş hatin. Ka te anîn? He bab tu de nevanê. Kanî? Ê hey Xwedê ji te razî. Ez dibêjim tu bawer nakî. Ez ji te re dibêjim ti kes nayê te digot çawa nayê mamoste. Ê de kal ku ne? Çê nabe. Ya hûn çi dikin ya? Kanî hûn? Min çi gotibû ya bavê te ya eyb bikin ya şer bikin ya. Ka meşin hedê meşin werin. Çê nabe lê hûn fêrî bê fêrî zimanê xwe bin ya bavê te ya. Wilo nabe ha. Mamoste bendî me yê. Ji Tirkiyê vî nizan ji bo çûna wan. Damarê sukrata bostekê ro derketa çûna bê. Çima çûna bê heyra çima çûna bê. Yani niha dû gundî te ji bavê te re pêve nîne. Dûre te soz û moz te dana te gotin modna xwe de ye. Ya bo ez ne bi hacetî zimanê Kurdî ma ez qurbana te ma. Wala ez ne bi hacetî zimanê Kurdî ma. Çima tu ne bi hacetî de meşin meşin. Bendî me yê meşin. Ê min ez bi xwe nehim. Çênabe tu nayê bavê te çênabe çênabe. Divê em tev de herin fêrî zimanê xwe bibin ha. Xebera bavê dilo ye. Ji xwe wê nexwendinê mala te xera kiriye. Ma got te bixwenda wê halê me ev ba. Dor got em bi zimanê xwe nexwînin û nenivîsînin. Em ê çilo serê xwe nava cîhanê tevî bilind bikin mihê? Erê. Di nava Eyşo bê. Eyşo jî ser serê bû feylefûs. Wê çilo serê xwe di nava cîhanê de bilind bike. Ya dê ew ser bilindayî bira ji te re bê. Ê min bera serê min tewandî. Wilo çi serê te tewandî maleka te wela ji pêşî di me bixwenda ê xwişka Eyşo. Belkî ana ji xwe biba ma textorek lo. Tê bû ba çi? Textor. Dê nawe lê bê. Weke meymûnê ku xwedî wî dabê ber dara. Tiro wê bû ba textor, textorê çêleka, textor. Bavê te ye. Kuro wila xebera birakê min e la. Ji xwe li xelkê meyzê bê gihane ku û em hîn li kuman rebeno. Keçê ya Eyşo, keçê ya Eyşo, keçê wela ez Kurd im, bi Xwedê ez Kurd im, ez kurê Kurda ma, keçê me niha ez Kurdî te re daxivim ya Eyşo, ma ji cilkê xwe jî biteqênim, biqetênim. Bavê te ye. Te got ez Kurd kurê Kurda me ne? Tabî gerçekten. Ya tu dibêjî pêwîstiya te bi perwerda zimanê Kurdî nîne. Of course yes yes. Bavê te ye ez karim çend pirsa ji te bikim. Tabî zaten gerçekten yaho yaho. Kerem bike bi Tirkî çi ya? Buyurun ya. Buyurun arkadaş ya. Bir çıkmaklar ha. Yala. Bavê te ye ew tiştika ku li ber çavê te navê bi Kurdî çi ye gelo? Bu Belê ew. Gözlükler. Bi Kurdî çi ye? He? Bi Kurdî. E helbet bi Tirkî gözlükler e. û bi Kurdî jî gözlük ye. Û bi Erebî jî el gözlük. Mesela Osmano, Ayşo, Teyaro, Abdullah. Weyla ne li min û ne li vî gundê ku ez hatimê de. Me tê gelek jê bazdim. Heyf û mixabin ku ev çend roj e li vî gundî û ti kes li vî zimanê xwe yê zikmakî û kurdî dernakeve. Ez ê çi dî ji we re bêjim? Wê Na na bise bise mamoste bise bise. Ya şerm bik ya. Ya fetî bik ya. Hey mala şewtî hey mala xerab. Bi deha keç û xortê me kar û xebat dikin û bîna mamoste ji bo me fêrî zimanê me bikin. Xebat dikin bi şev û roj nasekinin. Ji bo me fêrî bikin hûn çar quruş pere ji bêrîka xwe nadin. Hûn nikarin bên pênc deqa ji wextê xwe bidin ji bo hûn fêrî zimanê xwe bin. Yaw de şerm bikin yaw de şerm bikin yaw. Yaw de şerm bikin şerm. Yaw Eyşo, yaw ne qeder gotin dil şewat lerzê. Yaw vî agirê kezeba min xistiye yaw. Mamoste! Zimanê Kurdî zimanê me ye. Bi zimanê xwe bixwînin. Zimanê Kurdî zimanê me ye. Zarokê Kurda bi Kurdî bilarînin. Zimanê Kurdî zimanê me ye bi zimanê Kurdî binivîsînin. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî biparêzin. Zor spas.